Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em di vîdeoya duwê de ne em behsa wa tişta dikin ew arî me dikin em Qur'ana xwe bixwînin wextê em bixwînin em pêtir fêm bikin pêtir tesîra li me bibe. Ya îro em ê bêjin divê em haş xwe hebin wextê xwendina Qur'anê dilê me, çavê me, eqlê me mirekkez bê ser tişta em dixwînin. Hazir bê civata me ya Qur'anê de. Ya ewil em niyeta xwe bikin ji bo Xwedê Teala û ji bo em ştexaliya Xaliqê xwe nas bikin. Ya duwê em xwe pêk bînin pêkhatineke paqij, rajna Qur'ana xwe, xwe bidine derekî ji me re bibe arîkar ji vê tiştê re. Dûrê qirqirê, dûrê tişteka çavê min guhê min bişuxilîne, tiştek derek bê arîkar bê ji min re ez birekizînim. Qoka Qur'ana Xwe Teala dibêje di Qur'ana pîroz de inne fî zalike li zikra limen kane lehu qelbun ew elqa sem'a ve huwe şehîd. Ev tişta di Qur'ana pîroz de heyî feyda wê ya mezin kî dibe ew kesê bi dilê xwe bi eqlê xwe hazir e. Ya mezin e her arî me dikî em her wextê bizanin ev kitêba em dixwînin kitêba Xaliqê me ye, Hebîbê me ye. Errehman Errehîm û ew Xaliq hazir e keyfa wî ji te re tê wextê tu Qur'ana xwe dixwînî dibê ew jî wextê dilê me de hebê di eqlê me de hebê ji me re dibê arîkar. Saeta we xweş. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.